Ez du car çûme Silêmaniyê û xelkê wê jî wekî em çi neyirê meselen badîn baxivin bijin rêse ser çava hatî xwarina wan jî min gel hez kebabê Silêmaniyê kîre min 4-5 car jî kebabê Silêmaniyê xwarîne. Û te hez çi cihê Silêmaniyê? Cihê siyahî tê ser Çinar. Belê zor xweş e. Bajarê Silêmaniyê gelek bajarekî xweş e, bajarekî qewî ye. Em hemî jî pê keyfxweş in. Min hez kir bibînim bes min resma da wa dîtî û tesîra da. Îca Xwedê hez ketin û ku mecal çêbî ez ê çim bibînim. Û dê ez sê carê çûyim. Dema tu çûye Silêmaniyê çi ji bîra te maye rêzgirtina xelkî? Xwedê rêz digirtin, mirov bi Xwedê bêjît. Yanî xwe kî bîtin da bi te bêjim. Nike bi nisbeta min xwe dijminê min qedrê min girît ez dê methê neke. Çiko başî her başî ye. Ma ne? Wekî dî me çi eleqe ne ne mesel lîşên xizmîniyekê li gerî gerî de ne an tiştekî ne. Çi axivna wan ma di serê te de wek. Xwedêya ma dawravên pêş wî ra qurban kerem ke û destê xwe bi sîngê xwe ve nan dikin. Ez bi xwe heşê vê rê nakem xwe êk xwe çemînî rastî bes pa îhtiram e yanî baş e. Silêmanî cihê geleke dixweşê teng, parkê dixweşê teng, cihê siyahiyê teng û xwarinê wan a gelek xweş in û demokratiyet wêrê gelek a xweş e. Ya fûl e demokratiyet. Xwarina wan çi gelek bû te xweş bû? Xwedê kebabê wan gelek xweş in çunku her şîşkeka kebaba bedelî sê mê divêrê ye gelek mezin in.